حتی نوکل سرانسری پارێزگەها دۆکێ هیچ دەستگەهێکی ڕاگەهاندنێ سەربەخۆ نینە. بەشێک ji genc û nivîskar û rewşenbîrên vê parêzgehê jî diyar dikin ku ev yek ji kêmasiyên ragihandinê ye li vê deverê. یا گرینگ افریقا تد باجره که وکی دو که دهنده پیشکتی تا افریقا روزنامه آزاد جه بتن چون که راستیش روزنامه آزاد جیل همی باجره سرانسری کردستان و جهانی جی رول خو گلک دیتیه لولا جه افریقا باجره که وکی دو که وکو ام گنج هم دخواست که روزنامه آزاد جه بتلی ابتنی روزنامه آزاد با آوا کردن بابت آبت آن با آوا کردن هر کاری که بت پیرا بتن نه با خراب کردن گلک کارا بت Pitiriya partolayanên siyasî û saziyên rewşenbîrî û civakî li vê parêzgehê her hemiyan li gorî siyaset û prensîpên xwe yên taybet, dezgehên xwe yên ragihandinê damezrandîne ku bi dîtina hin ji nivîskaran, ev dezgehên han bi tinê derbirînê ji berjewendiya layanên siyasî dikin. دەستگەهێن ڕۆژنامەڤانیان سەربەخۆنینن چه تەلەڤیزیۆن بن چه گوڤار بن چه ڕۆژنامە بن ماوەیەکێ دوو گوڤار هەبوون لە ئەو ژیش بەر هۆکارên دادەی هاتنە ڕاستاندن ئادیشا نەبوونا دەستگەهên ڕاگەهاندنê li badînan yaşın ve pitir girêdayê meselê azadiya bîrûbawar el badînan eger lemberê xwe bideyne piyavê azadiya raderbirînê yê sinûdar el devera badînan. Nebûna kesên serbexwe li vê parêzgehê xwe berpirsiyar nezanîna kesanên sermayedar û dewlemend ji bo harîkarîkirina rojnamevan û dezgehên ragihandinê ek ji hûkaran e ku heta nûker ragihandina serbexwe li vê deverê nebî. Dezgehê serbixwiyê ragihandinê an ku sermayedar û kompanî bêtin cihekê ehliyê serbixwe dîv dezgehê ragihandinê vebîtin. Mel devera badînan ev şêwê ya ragihandinê nîne çunku me ew bazirgan ew sermayedarê wêrek yê bi cüret menîne piştevariya dezgeheke ragihandinê biket. Li dîfan zanyariyên bi dest ên artî keftîn, niha li parêzgeha Duhokê 58 dezgehên ragihandinê hene. Ji wan 27 radyo, 7 televizyonên lokal û 3 kanalên asmanî, dîsan jî 21 rojname û guvara pêk dihêtin. Bi dîtina beşek ji rewşenbîran, eger kenalek bi nav jî serbexwe bît, naverok berova jî ye. Şîmalberçî ên artî Duhok.